ده روژا سێشەمê 24 berçileya 2019 Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di sê nameyên pîrozbahiyê de bi helkefta Cejna Jidayikbûna Hezreta Mesîh lê ser kûrkirina çanda pêkvejiyan û lêborînê li Herêma Kurdistanê tekez kirin. Di peyama Serok Mesûd Barzanî de hatiye bi helkefta sersala zayînî û Cejna Jidayikbûna Hezreta Mesîh slavên Xwedê lê bin, germtirîn pîrozbahiya xwe arastî xuşk û birayên xrîstiyan li Kurdistan, Iraq û cîhanê dikim. Hêviya şadiyê û bexteweriyê ji bo wan dixwazim. Di vê helkeftê de tekezî li ser kûrtirkirina çanda pêkvejiyan û birayetiyê di navbera pêkhateyên Kurdistanê de dikim. Hêviya wê yekê jî dixwazim ku xuşk û birayên xrîstiyan hemû cejn û helkeft û xweşiyên xwe di aramiyê û tebayiyê de derbas bikin û aştî û biratî jî li navçeyê belav bibe. Her wiha Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê jî bi heman helkeftê got ku germtirîn pîrozbahiya xwe arastî xuşk û birayên xrîstiyan li Kurdistanê, Iraqê û her kesê vê cejnê dike û li her derî li cîhanê dikim. Hêviya cejn û bêhnvedaneka bi şadî û bextewerî derbas bikin ji wan re dixwazim. û bi hêvî me ev cejn xêr û keyfxweşî û ewlehiyê û aramiyê ji hemiyan re bi xwe re bîne. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir ku Kurdistan wekû herdem dê bimîne welatê pêkvejiyan û lêborîn û aramiyê ji hemî pêkhateyên xwe re. Hewlên Kurdistanê ji bo bi destxistina aştî û ewlehiyê û aramiyê li deverê dê berdewam bimînin. Xrîstiyan zarên vî welatî ne. Bi pêkhateyekî resen ji gelê Kurdistanê û xwedîrûleka berçavên di avakirin û parastina Kurdistanê de. û cejn û helkeftên wan cejnên hemî pêkhateyên Kurdistanê ne. Em vê cejnê li wan pîroz dikin. Her di vî derbarî de û di demeka pêştir de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî helkefta Cejna Jidayikbûna Hezreta Mesîh pîroz kir. û bi wê helkeftê got ku Kurdistan dê bimîne cihê pêkvejiyana neteweyî û olî, em bi destkeftinên Herêma Kurdistanê bi pêşwazî û vehewandina bi sedê hezaran derbeder û penaberên ku xrîstiyanên Iraqê û deverê di nav wan de hebûn serbilindin û cihê şanaziyê bû ji bo me. Her wiha Serokwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî tekez kir ku Herêma Kurdistanê dê hemî hewlên xwe bide ji bo dabînkirina ewlehiyê, dilrehetiyê, pêşkêşkirina alîkariyan ji hemî kesên ku ji sîtemkariya li deverên xwe rastî wê hatibûn barê xwe dane Kurdistanê. Cejna Jidayikbûna Hezreta Mesîh duwemîn cejnên xrîstiyanan e ya giring e li cem wan, piştî cejna Qiyametê û ji êvara 24 meha duwazdan û roja 25 wê dest pê dike. û rêwresmên wê yên taybet jî wekû ahingên olî û civatên malbatî, ahingên civakî wekû danîna dara sersalê û bi hevguhartina diyariyan û pêşwaziya Papa Noel hene.